Ey xwişk û birayên dilovan, birayên ezîz. Bîjit Hûnisko heye kurê feqîrana bavê wî gavanê bajarî ye. Bajarê jikê pir mezin e. Evî ji rabî ser xwe Hûnisko xortekê herê têkda ye. Lê hema xortekê neronî ve dilê xwe de gelek ji xwe razî ye. Lê yê neya zoxkê kurê feqîr û belengaz û jar û hejaran e. Ew ji boxçevanê mala mîr in, mala patîşan e, boxçevanê dehl û razgê wî ne. Rojgê berê xwe dagê birek komeke qîs hatin razgî nav razgî de ser birkê. Berê xwe da hûrîgê wan nêv da hûrîgê wey va hûriyê cinetê tel hewda kewserê dariya li nêva meydanê daniye. 25 qulko bijika li bercûtê memkê xwe diqetînet. Wextê avê divexwe pêlpêlû keve qirga wê heta diçe serê girêdanê. Bêhna cûtê memkê xatûnê heritê ev însanê heft sala elem û zirav û tawba di laşê wî de wextê hebe hingî ismê elem û tawba laşê wî de ne qansêr û ne nexweşî laşê wî de namîne. Navê keçkê Elîzabet e. Keçan padîşah e. Evî ji xwe keşa wa qîzimîzgê dî pirsiya ki got eve kî ye êkê gotê lawê delal. Ev e neşûla te lê Elîzabeta keça padîşah e got erê şûkî a neşûkî ye got na babo şûkirina çi ne wele neşûkirî ye. Hûniskê me îvarî zivirî hat. Got yabo got belê got ez dixwaze tu gel min bê ez û tu dayika min biçî mala padîşah Elîzabeta keça padîşah em ji min re bixwazî. Got dê here malga te çi mîra te em bi gavanî dê serê me jî kî xwedê gavaniyê jî nadin me. Got bavo xwedê tu bê û nê ez ê biçim. Got bi xwedê em nayê. Hûnisko çi kêfane dibêje zemanê ji berê zemanê padîşah û qraliyetê de Mîrîtî û begîtiyê de wextê biça keça êkê an xwîşka êkê bixwesta kursiyê jin xweza hebî li kûçk û dîwanê de kursî didanîn wê dê heçiyê rûniştan ser wî kursî xazgînê xwe yê wî kursî bî. Hûnisko ji welê weke mêra weke şêra hate silav kir ser cimaetê. Got kerem ke Hûnisko. Hûnisko hema hat û borî çor rûnişt ser kursiyê xazgîniyê. Mîr û wezîr li wa fekirin got Hûnisko got belê. Got tu zanî ew xweyê wî kî ye? Got ez daxwazê xazgîniyê xweyê vî kursî me lew hatiye ev zanabîn hatî me. Got mîr û wezîra lê hevdu vekir. Ku kuro em çi şûnisko bikî? Evî erzê meşkê nan, evî namûsa meşkê nan te Pirasa kendegê weyê vî şapşalegê weyê vî wextê bête keça Elîzabeta keça padîşah bixwaze ma kurê wezîra wê heyê, kurê qazî melî miftiyanê heyê, kurê eşîranê heyê, kurê civatanê heyê, kurê zengîna heyê neve tu rehatkê hebet. Got em çi bikî? Wezîr mîl milê xwe da got wezîr got de wezîr ji ev qîzga heş kurê xwe re divêtin wezîrê milê rastê. Got mîrê min got belê got em rabî Hûnisko bikujî ji me re navê me re kêmasî ye. Got em cizakî bavên hefsê de dîza ji me re kêmasî ye çimkî ti tiştê welê qebaheta zîde nekiriye hatiye biye xazgîniyê Elîzabetê. Tiştê ji xwe normal e lê hema ne di sira me de ye. Lê belê ez ê cizagê lî bikim got di kerem ke got ez ê cizagê welî ke biçe hêdî neyê kes nezane çi jî hat. Got Hûnisko belê got em te nakujî em te ciza nakê te hefs nakî lê belê em ê nextekê ji te xwazî got nextê hewe çi ye? Got nextê me ecêba binî ecêb e. Ê got vêca ecêba binê ecêb kû de ye? Got wila hecî me zanîbûya ecêba binê ecêb kû de hema em ê xwe xwe biço me baniya wila em nizanî ecêba binê ecêb kîrê ye kî erdê ye. Got ser çava ez ê biçim lê baş bizanin hûn nikarî Elîzabetê bidî mêr heta heft sal dî e hatim hatim. Ji heft sal dî lî ve e nehatim hingî hûn dikarî Elîzabetê bidî mêr. Çimkî ez xazgîniyê wê me eça me biçim îstega hewe nextê wê bînim. Got belê. Bîje ev jî hat xatirê xwe ji dayika xwe û bavê xwe xwest, got bavo got belê got hal û meselê min ev e, heta heft sal dî e nêm hingê dikarin Elîzabetê bidin nimêj. Dema e heft salê min ta bidin hingê ew nîşaniya min bidin mêr qebûl neke bîka te ye. Got malga te çayê mîratê me dikaribe qarşê padîşah derbikeve Elîzabetê û bavê wê derbikeve. Got ew mecbûr e û mişê ehlaqê tebîetî gotin û soz û bext û qirarê bibit. Evî ji berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê ça qûntareke çiyage wey vî çiyayên heya mezinê bilind. Qûntara çiyagê yê sîpanê xelatê berê xwe da ser be qûntara çiyayê kanî ya avê li wê dê ya xezalekî ya ser vê kaniya avê mexel bî guhê wê giharê zêrê heyderiye pê wê xirxalê ba daye. Be subhanallah ji berê keremê re wextê tu berê xwe bidî gê tu çavê te jî elnay ev xezala hewaqa Xwedê rewşa wê ciwan û delal daye. Ê rengekî yê mirovan e rengekî yê heywanan e. Dibêje ev ê hejê kete ser pişta xezalê ha li vê dê ne li vê dê ne li vê de bir navsara çiyayî. Navsara çiyayî de berê xwe da gê çû li ber Tehtê kunekê ketê ço mal de ew ji teht ço di wê kunê de ço sediqa subhanallah ji barê keramê re ço bî ode ode ketinê û mezel ketinê berê xwe de odegê zêr û zîva xemlandiye derê odê di wextê derî la dike ke wey to lampekê ji vanê 14 nimare berdî şefq û şemala rûyê evê xatûnê dite mezelê. Keçikê tî de ser textê xwe rûnişte heta nêftangê nav pirtk û qeqaz û qumriya de çayî ye. Navê wê çîçega keça dêwê sor e. Çîçek wa rûniştî got kerem ke Hûnisko were were. Wela ew ji ço rex de rûnişt kete sibhet û galgalê got Hûnis got belê got wexta bavê min bê bavê min te bibîne dê te bixwit. Got çare çi ye got her xilasbîna te tune. Heta tu li ber destê min dîplomate nestanê medresa ilmê serbaziyê xilas bîn ji ber te tune. Lê ez ê te bigirim girê bide bikim bin textê xwe ve wextê bavê me hat yê pirsyar biket yê bije bihna yabanciya heye. Ev yê hejekê dêvê heje çi kir ha dargê li ser mila hina paz û heywan û meywan wê girtiye anî. Got çîçek got belê got bêhna yabanca tê got wila me mirovekî wê girtî dest û pê wî yê girtî min ê avêtî bin tendê xwe anî got wila ez ê vî bixwim got bavo got xwedê ez tenê dimîne dest wî nede bila hama holî êxsîr bil destê min de a rojê tenê dimîne her ca ez sebra xwe lî bînim ser xatira keça xwe got belê bavo ev ê her rojê çiref û nêçîra Ilmê sarbaziyê diçitin. Evê keçikê dîplomata xwe serbaziya xwe ya bavê xwe pitir standiye dîplomata xwe de. Dest û meyteba xwe kir, ilmê xwe kir, li UNESCO serf kir. Wî ji sê sal tî de derbaz bî. Evê çend ilmê heyî, zanabîna heyî hemî lî da naskirin û fêhmkirin û da qebûlkirin û lê xerckirin hat kir. Dîplomata wî da gê go UNESCO go belê. Go vêca ez ê ve tu ço tu şansê xwe. Te karî têş nêv lapê bavê min xilas bî te nekarî bi wellahî rihê te bibe biçe qotiyê de bavê min dê te bigirtin. UNESCO ji çi kir? Xwe kê kevokê ji va kevokê ferxîn li derê kunê da firda çevê bavê wê çîçegê wê lî ho verê xwedagê xwe ji kunê avê xezalê. Wextê xwe avêt. Subhanallah ji baştî got wellahî ev UNESCO ye. Keçika min medrese dîplomat dagê. Xwe kira teyrekê bazî nêçîrê kete ser pişta UNESCO. Dê li vê dê û dê li vê dê û dê li vî çiyayê de û vî çiyayê de bir de deştekê rast bajarê bavê UNESCO wê li ber garanê yê dê kêfekê xilas nabî havîne we gulane wextê mêşana kelmûzane. Evî he xwekê mêşikî ya. Dewar pîbêşit ke xwe li nevçaqê ji heywanekê çêlekê gagê da bî orîniyên çêlek û gaya dûvgê xwe rakirin û mêş kirin û reviya. Her nihalgê êk çûtî de. Xilas bî. Îvar ser de hat bavê Hûnisko nizane ev çêlek kû ve çû, ev dewar kû ve çû her yekî li derê Wê deştê de di wê beriyê de di wan nal û nihêla de bilav bîn. Ez birê xwe re bêjim dûr dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra giş nakim. Ev yê he dewar ji bavê xwe re lêj da hat anî go bavo go belê. Go bavo ev em ê çî tu here nebîje Hûnisko hatiye tu here Garanê teslîmî padîşah ke bîje wela ez hêdî gavaniya dewara nakime. Çima tu nakê wela dewara îro mêş kire eşi neşê ez ji pişkê ni sala ve çave hêdî e neşim gavanî ke ew îje rabî ça no mala padîşah go padîşah ez hêdî gavaniye ke kuro çan ke maaşê te kê be go ne ez benî xwedê dewara îro mêş kiye bi xwedê ez tinê me e neşê bikim. Got kurê te nehatiye got belê kurê min nehatiye. Got vêca em ê Elîzabetê bidî bêr got la heqê hewe nînin hûn Elîzabetê bidîn bêr. Çimkî hîç çar sal qewlê wî yê mayî. Elîzabetê got bavo got belê. Got pêl exd û qiral gotin û ane yasên xwe û we'dên xwe yê eşîr û civat û malbat û hiqûqayê xwe yê însanetî nekin. Ev însanê hewa heft sal sûre dayîgê. Ev xazgîniyê min e. Ev bîjin hijî bikim û hijî nekim, divê hûn we'dê xwe bînî cih. Dema şewere neanî, hingî bikujin. Dema heft salê wî temam nehat, hingî hûn şê min bidî. Lê hema hîç çar sal qewlê wî yê mayî. Evî ji bî go bavê xwe go bavo go belê go ez ê xwe bikî çêlegê ji va çêlegê deşta Mûşê evê mantêvûn. Hefsarê min bigire min ji 20 zêra kêmtir nede. Lê wextê te firot zêrê hefsarî nede go bila bavo. Evî he ev hefsar da se xwe kir çêlek û 20 Bir nêva sûkê çêlega min 20 zêra bîca dibêje êkê gundî lî hat go wellahî ev çêlega rojê çetiyo gola rojê 20 kêlû şîrî jî eh go welleh têra min û zarokê me he em ê xwe pê xwedan bikîn. Bîji bîzerê wî dagê hevsarê xwe jî veke, şelîtuga xwe jî veke, wî êdî şelîtuga bir hewşa xwe de girê da. Go jinga xwe were fekê min çêlekê gel li beketî ji te re înaye. Fekirînê çûn mal de xwe ho mijîl bî ho berê xwe dagê pa ew ê dîl ilmê sarê bî xwe winda kir. Ka çêlek ka her virde çêlek virde çêlek çêlek winda bî. Hmm. Wextê çêlek winda bî ket nêva mihele mihele ket nêv te dibîjî 20 însan jê hatin kuştin. Mihelê de sebe çêlegê. Gava çêlega me diziye. Bîji bîzerê xwe anî bî sibahî go bavo go belê go ez ê xwe bikim hes bike rehwan hele ez ê xwe bike baranekî ev ê hemdanî êkê koçer bê min sed zêra kêmtir nede. Lê şelîtê jî nede. Bîjê wextê bire sûkê ev baranê hemdanî bi êkê sed zêra sed zêra êkê koçer hat wextê baranê hemdanî dît sibhanallah ji barê keremê re dilê wî kete vî baranê. Got Xwedê ez ê bime berdinê pazî de. Baran sed zêrê wî dagê gola buha ji lê Xwedê ez ê dime vî baranê. Bir hewşa xwe de girê da heta li xwe bijîl bî berê xwe de baran winda bî. Wê mihelê de yê ketin nêv tecîh wê ku du sirê waşkandin yê ku du pelixandin. He li serê çiyayê bilind ev dêvê he seyra vî şerî dike go wellahî ev fihl û finan zên Hûniskû ne. Wê wiha dikitin. Cê baş e Hûniskû. Ya wellahî a sibahî ticarê te me. Bi kirê te ez im. Go bav go belê go ez ê îro xwe bikim hesp bikim rahwan kihêl. Rejbelek. Navê min Rexşê Beleg e. Tê min bî sûkê min ji 200 zêra tu kêmtir e lê babo. Hevsarî nede. Hevsar önemli ye. Kî çi qesê bide te hevsarî nede. Got bila bav. Ev yê heja anî sûkê hespê min. 200 zêra 200 ga viyê he çik ye qerawatê girê da qundire gil lingê xwe da qate cil ber xwe ke sîqîn ke pûr gulya xwe li milgê şeh ke jor da hate meydana ticara de. Ê got lawê delal hespê te çi qas ye? Got wela 200 zêran. Dest avê 200 te. Got hevsarî bide min got wela sevsarî dat. Got ez ê 20 zêra di got e dadim, got ez ê çila dim got e nadim, got ez ê şêsta kir sed zêr got e na, got ez ê 200 zêra dim te tê hevsarî bidî min. Dibîje ji berê pî de temahî gelek ca di tişta dinê de temahî dike kes di temahî ji hingî tiştî Temahî pîstir e. Temahî ger dike baş hemî kes guhdarî bike. Bila kes pî temayê tiza nekeve. Wextê pî temayê bikeve di wê ket helakên pir mezin. Evî nego wellahî ez ê kurê xwe firoşim. 200 zêr da gêç, 200 zêr heq de 400 e. Got navê hespê te çi ye? Got navê hespê me Rexşê Beleg e. Bîje li hevsarê hespî kişand jî ve hat Rasta dîwarê qesra Patîşah eviyê he dest avêt hevsar ser xwe de anî xwe kir mişk û jor del bin dîwarê qesra Patîşah de. Eviyê heye hesp kirê viyê devê he kir xwe kir kitik û li ser devê kunê de û ciyê dîwar kola. Hin wê dê re hat û kuro kitîgê ketî vê dî ev dîwarê he anî xwe danî kitkê hingî dikê kiti dibin nirnira wê xwe dikê Birê xwedagê yê dîwarê kulin mişkî bibînî yê mişkî. Vî mişkî çi kir? Xwe kir bade gev axlîveye hîş nebiye hela hî nebiye wextê çîçeg û ewa. Xwe kire gulekî li serê sîvekê da. Hevî ji hejê xwe kir bade gul sîvê giret û pîlil çû. Wextê kurê wezîr û patîşa kurê patîşa hat we kurê wezîr ve berê xwe da ge subhanallah ji barê keremê re ev çîçek ev gula he ya serê vê sê bêhna misk û emberê ji vê gula he têtin. Ê ne wextê gul û çîçegan e. Ewî ji ço sev gul û çîke ev badegahe ha bigihî gulê ha bigihî gulê. Wextê jî kir Anî got welleh ev biska bêhna misk û emberê hinde bêhna xwe jî tê. Ez ê bibijim hediye ji bavê xwe re. Bavê min ê geleke pî vê gulê kêfxweş bî. Guleke welê mezin û delal û bêhnek xweş. Ewî rabî ser xwe çi kir? Wila çû got bavo got belê got min gulek aniye min razgî kiriye wila badegê ew sîvê me girtiye û sîva me girtiye hema hewa hişk nekiriye. Wextê bavê wî ev gula hedî gelek keyfa wî ji gulê re hat û gelek bêhna wê xweş e danî ser masê xwe. Ew û her du wezîrên xwe wê rûniştî ji xwe re civata xwe girtiye gotin û galgala dikin sibhetê ji xwe re dikin. Evê her rabî ser xwe çikê destê cilê derwêşa li ber xwe kir. Dêwê bi sûr. Wextê hat derî de destê xwe li derî da. Got te xêr e gola ez derwêş im ez ê biçim ne patîşa bila xelatê min. Got ez ê bidite got lazim e patîşa li destê xwe bidit min. Bîjê welat da derket çû hewşê de ser padîşaha sekî. Go daxwazek ya miş de heye padîşahê be. Go veş te re para go na wala gula deste min divê. Kê mûnekî go wellahî ez gulê nade go ne gul ji bi min ji xelatê te navê. Padîşah hingî aciz bî dest avê te gulê gul erdê da. Wextê gul erdê da. Bî garis ev gula he. Dexil, garis. Ev zelamê he bî kurkî ku 20 çîçûl be hema girtê vî dexlî vî garisî xwarin. Fekê ewî garisî li xwe da bî rûvî qirga mirîşkê re girt, çîpkê wê ji hemî serî jî kir û mirîşkê xwe ji serî jî kir. Rûvî li wê dê sekinî kund li ha devê xwe beş kir û bêhna xwe hilda xwe keya. Qedergê wezîr û patîşah û xwe ve seyr kir rûvî da xwe re dike bîhûnîsko go wezîr û patîşahê min go belê go hewa ecêba binê ecêb dît go willa sedeq me dît wellahî rast e ecêba binê ecêb ev e. Ev yê he çikê rabî ser xwe Elîzabeta keça xwe jê re heft. Roja dihol û zirne jê re danî û evê her rabî ço vî çiyahê çîçega keça dêw ji anî hele xezal. Xezala keça dêw ji anî û heft roj û heft şêva daweta wê jê kirin. Her du pîregê xwe danîn kêlega ey de ketin ser evîna xwe, ser sibheta xwe, ser jiyana xwe, ser heyîna xwe, xewn û xiyalê xwe pêk anîn. Xwedê ji guhdara razî bit, keyfa guhdara ji xwe ji bî, keyfa evîndara ji xwe ji bî, sibheta me ji ço dawî, Xwedê xêra hewa mezin ke hûn her sax bîn.